Ji bo zanyariyên herî dawî li ser rewşa Kobanê, hûn dizanin eger temaşayê xerîteyê bikin, mapê bikin, yanî Kobanê bi her çarlaya hatiye dûrpêçkirin. Aliyekê wê Tirkiye ye, her sê aliyên din jî supayê Erebî yê Sûriyeyê hatiye darpêçkirin, yanî muhasirekirin. Hatin û derçûn li Kobanê niha da bi hemû awayekî qedexe ye. Ja ji bo zanyariyên zêdetir li ser rewşa Kobanê taybet, Ednan Bozan Serokê Xwecehî yê ENKS'ê di nava Kobanê de mêvanê min ev şêweyekî rasta xwe dê digel min dabîtin. Kak Ednan, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hêvîdar im wez'ê we baş bît, rewşa we baş bîtin, rewş berev başbûnê diçîtin. Bo min behs bike niha di nava Kobanê de çi rû didetin, xelk çi dibêjîtin, Hêzên Hesedê, şervan li wi derê di çi rewş da ne, xwarin, vexwarin, rewşa mirovî bi şêweyekî giştî bo min behs bikey. Êvar baş ji bo Kurdistan 24 û karmendê wê û kesê li me guhdarî dikin. Aramî û selametî ji bo xelkê me, miletê me. Rewşa Kobanî tevayî Kobanî ber vê karîsetek mirovî darê. Îro Kobanî di rewşek ne ne aram re derbas dibe ku çi li der û dora wê li ser sînorê wê çi di alî şer de û çi jî di alî dorpêçkirinê de û wek dorpêçkirineke bi wek dibêjin hîsarekî xaneq îro Kobanê hîsarkirî ye ji bo ku temaşevan zanibin xelkê ku meh guhdarî dike zanibe berê ji xwe berê Kobanî li ser sînorê Tirkiyê ji alî bakur de rojhilatê ê Kobanî û rojavayê Kobanî ew jî berê ew hêzên artêşa wetanî a nîştîmanî nav li xwe dikirin. Ji alî başûr de êrîşekî internet xwe. Bale. Bîna berê tên. Ji Kerem ke kay anan kerem ke dengê te xoş tê te. Ez bawerim kêşa internetê heye. Îtir berdewam be berdewam be kak Enan. Dengê te xoş tê tin berdewam be. Ji alî başûr de ji alî başûr de ew ceyşê erebî Sûrî a ku hatî êrîş dikê ew ya ku qut bû. Kobanî hat birîn ji ne bes ji bajarên der û dorê xwe ji bajarokên Cezîrê dikê. Kobanî hat birîn ji dinyayê bi tevayî ji ber Kobanî em karin bibêjin niha hîro di 35 kîlometr de derdora xwe kanê bilive. Her tiştî Kobanî ji derve dihat hîro Kobanî di hîsarekî de. Ya ku zehmetiya Kobanî her ku din giran kir û bû cîkî Krîz giran kir, ew gundên derdora Kobanî ê nêzikî sengerê şer û ê ku nêzikî şer nêzikî wan in, ew gundana bi hema bi tevaî hatin derbasî hundirî bajar bûn, tevaî hatin bajar cî ku ew lê rabin rûnin tune ne, Kak Ednan, xelk li. Duhî biryara agirbestê hatiye dan. Ji demjimêr heştê duh şev heta niha. Yanî di niha de şer heye, êriş hene, topa arasteyê we dikin, moşekan arasteyê we dikin, dronan. Yanî tevlîheviyek heye yan hindekê rewş hadi bûye tinê dûrpêç li ser we ye. Rewş çîşkî em kari bibêjin a şer ew ew çîşkî hadî bîye lê xelk ji duhiba ji bi sê çar rojê wan ew xelkê gundan derketî û heta niha xelkek newêrê vegerê hinek dîmen jî derdikevin bîtir ew dîmenên bi rastî binpêkirinan hinek jî derketin xelkek ditirsê li ser jiyana xwe jiyana zarokê xwe xelkek newêrê di wa gundên hane Nêzîkî şer de di wa gunda de bimînê û bi şev di wa gunda de bimînê, xelk bi tevaî rabî hatî bi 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 tevî erzaqê xwe, tiştê xwe derbasî hundirî Kobanî bûn. Di hundirî Kobanî ew xelka li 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 hedîqan dimînê, li deran dimînê, rewşek gelekî zehmet Bî hîro va bû heftake Kobanî bê kehrebe, bê av, va bê sotemenî, Ev karîsetek heqîqî li pêş milet e. Bangewaziya me ji bo ku ew kesên Kak Enan, yanî em ji hevdu fêm bikin. Niha. Kehreb û av li ser Kobanê, hemî gerek û tax û gundên Kobanê hatiye qutkirin. Xarin vexwarin ji dervey Kobanê derbas dibît yan ne? Tiştek derbasî Kobanî nabe, şeş royê wê Kobanî kehrebe ser qut bî û av li ser qut bê. Gava ku kehrebe qut dibe, ew mudexat û muweldatê ku avê ji çemê Feratê dişînin Kobanî, ewana li ser kehrebê kar dikin. Gava ku kehrebe qut dibe, av bi xwe li ser qut dibe. Ji alî xwarin û tiştê ku te gotin xwarin û keskayî û tiştê ku tên Kobanî ew bi tevayî berê ji bajarê Reqê dihatin. Erê. Ji pişt ku Reqê ji alî artêşa Sûrî de hat kontrolkirin ew riya qut bû nema êdina tiştek derbasî Kobanî dibe ne keskayî ne xwarin ne derman ne tiştekî derbasî Kobanî nabe. Îro Kobanî wek ku niha min gotî di dimnî Cografyake teng de maye û ew jî tiştekî ku îmdadatên xwarin û vexwarinê derbasî Kobanî nabin, ew jî bervî karîsetek însanî dibe. Tiştê ku di hundir bajêr de hebûn belkî heta niha. Baş e. Kak Ednan. Peywendiyên we weke Serokê Xweceyî ya ENKS'ê digel xizm û kes û karên we hene li Qamişloyê, li Hesekê, li Dêrkê, li van cihên ku Kurd lê ne yan di jêr desthilata hêzên Kurdî de ne. Peywendiyên we hene, yanî hin dikarin zû zû peywendiyê bikin, dikarin tiştekê ji bo we bişînin bi rêyên çuzanim ew rêyên ku derbazî nava Kobanê bibin. Min ê niha va bigota, peywendî me ê telefonî ne, ew peywendî me bi hev re hene, her her deqe me bi hev re em bi peymandiya de ne, nikarin xwe bi me gînin. Bangewaziya me ji bo ew xêrxwaziya Berzanî hîro spas ji bo Serok Berzanî ku ino derbasî Kurdistana Sûrî bû, mentiqa Cezîrê, lê em bi hêvî ne ku karibin kerîdorekî mirovî Kerîdorekî mirovî vebe, kanibe vebin, xêrxwaziyê Berzanî li Efrînê hê, îro va hat gihîşte Cezîrê, ez bawer im belkî ofîseke wan li Şamê hê, karibin deriyakê re tiştên bi lez ê hîro bi lez ji bo xelkê Çi kanibin pêwist e pêgînin. Kak Ew Ednan? peywendî. Kak Ednan, li Kobanê di niha de çi pêwist e? Yanî eger niha cenabê te bi rêya Kurdistan 24 daxwazê ji Serokê Bordê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bike, ji Dezgehê Xêrxwazî Barzanî bike, çi pêwist e bi we bigihînin Kobanê, derbazî nava Kobanê, yanî xelkê Kobanê pêwîstî bi çi heye? Xelkê Kobanê pêwîstî hîro bi her tiştî here, tiştê ku rojane ji wan lazim in, çi şîrê zaroka be, çi derman bin, çi xwarin û vexwarin be, Çi ji bo ew kesên ku ji malê xwe derketin, ê ku ji malê xwe derketin, hemî tişt ji wan re lazim e, ji ber ku ji şexsê xwe derketin, ewana malê xwe, şûnê xwe terikandin, hinekan belkî hinek xirat bi xwe re ji bo otomobîlê xwe derxist û hinekî ê mayê. Ji ji berî wek ku te niha gotî ji bo ku em bijin ji berî saetkê demjimêrekê ji vir de enternet jî ew şebeka enternetê ku heybû di riya şebeka Arsêl re hatin enternet jî ser Kobanê qut bû a niha kanî bibêjî Kobanî bû yanî ji dinya ê gişkî bi tevayî qut bû enternetê jî Koban nema a niha wayê temaşevan bibêjin ji bo ku te çito kanibû peywendî niha bi televîzyonê re bikira a niha me xeteke tirkî ji peyda kir me kanibû li ser wê awê anha peywendî bikira. Kobanî hîro bi hewcetî her tiştî bi şîrê zarokan wek ku niha min gotî Zor baş e. Kak Enan. Dermanê bi lez kerem kin. Kak Enan ez ê derfetê deme te niha Min bera Kurdistan 24 di xizmeta te da ye. Tu dikarî lêre peyamekê bigehîniye Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Ez bawer im li me temaşa dikin û ev peyame dê gehîte wan. Tu dikarî peyama xwe bigehînî. Peyama xwe niha bigehîne ji bo Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Çi ji bo we bînîtin, hewl bidin rêyekê, kilîdorekê dirust bikin ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî alîkariyên xwe bigehîte Kobanê. Kerem ke. Peyama xwe bigehîne ji bo Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Peyama me ji bo Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku di rî. Ew têkilî xwe ku kesên çi ê navdewletî bin çi ê hikûmeta Sûriyê bê kanibin ew têkilî xwe bi kar bînin, kerîdorekî vekin ji bo xwe bi Kobanê gînin, ji bo tiştê ku ji Kobanî peywîst in îro derorî xelkek ji li dervay malê xwe hemî dikarî bibêjî îro Kobanî menkûb e, Kobanî mihasir e ji dermanê zarokan, ji xwarin û vexwarin, ji avê, Ji hemî tiştê ku rojane ji xelkê re zedime lê tişt ne hene peywîstiya wan herî herî girîng e a herî sereke ji bo şîrê zarokan dermanê ê kesên ku ku rojane derman ji war lazim in kesek hê rojane derman lazim in. Dest xweş kak Ednan. Ew ya lazim e. Alîkî din. Dest xweş kak Enan. Piştrast im dê peyama te weke xwe gehî te dezgehê xêrxwaziyê Barzanî û layanên peywendîdar ji bo vê çendê bi haneya we bêtin. Gelekî spas berêz Ednan Bozan Serokê Xweceyî ya ENKS'ê li Kobanê bi şêweyekî rasteqo digel me bû.